Rojnamevana Azerî Xedîca Îsmaîlova êdî li zîndanê nemaye. Ew li roja çarşembê ji girtîgehê meşiya der, piştî li Dadgeha Bilind ya Azerî heft sal li cezaya wê ya zîndanê kirine nîvî. Îsmaîlova ku bi raportên xwe yên eşkerekirina dewlemendiya malbata Serokê Azerbaycanî Îlham Elîyev dihat nasîn, bi sextekariya bacê û bi xirabî karanîna desthilatê hatibû tawanbarkirin. Lê gelek kesan bawer dikir ku dozên hember wê bi mebestên siyasî hatibûn vekirin. Ez ê hetmen di berdewamî vê dozê bibim pêş Dadgeha Ewropî ya Mafê Mirovan. Şerê xwe berdewam bikim heta ku isbat bikim ku ew tawanên dijî min pê bingehin û ez dê hikûmeta Azerî keme berpirsê zindan kirina min bo mawê sal û nîvekê û her wisa ez bê kar hiştim û ji malbat û xwendinkarên xwe dûr xistim. Vija hikûmet berpirsê van hemî tawana ye ku dijî min dihêne kirin. Grûpên mafan wek Lêxweşbûna Navneteweyî û Çavdêriya Mafê Mirovan daxwaz kirin ku cezaya wê bi temamî bihê trakirin. Rêvebirê Giştî yê Desteya Weşanê ya Rêvebiran John Lansing bang li karbidestên Azerbaycanî dike ku qedexeya rêwîteyî li ser Îsmaîlova rake, dawî li zêdegavî û çavdêrîkirin û biçûkkirina wê bîne. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.